Ev xaniyê ku li gundê Kurdîkê ya Amedê ji malbateke re bû goristan. Nîvê şevê li mala ku Murat Özcan, Leyla Özcan û zarokê wan Gulistan, Azat û Mehmet têde dijîn şewat derket. Di demekî kin de ji ber şewatê di nava malê de du yê agir belav bû. Di encamê de sê zarok û dê û bav fetisiyan û jiyana xwe ji dest dan. Murat Özcanê ku di şewatê de jiyana xwe ji dest da, bi boyaxkirina xaniyan debara xwe dikir. Keçika wî ya mezina ku navê wê Gulistanê jî astengdar bû. Ev olayı vê serspêya de em diçû xebata îş û hîn em neçû di nav gundan kî deng hawarî hat a pîreka. Dawî ez wexta em hatin jî cenaze li vir bû. Cenazeyên 5 kesan piştî otopsiyê anîn gund û hatin binaxkirin. Di dema binaxkirinê de hawar û gaziyên nas û dostan û hêstirên çavan nesekinin. Ez xaltiya wî me vêstê hatim pê hesyamat. Ji xwe re diçû sewaxê diçû îş miş dikira. Diçû erkêna dikir. Em xaltiyê wî de em xaltiyê wî ne matin. Ew hestê gedê xûn li mal bû hatî sweda dîstan derrîş. Derbarê bûyerê de rapora fermî hêj nehatiye aşkerekirin. Lê li gorî gundiyan şewat ji ber şewata qabloyên elektrîkê derketiye. Gönül Morkoç, Rudaw, Ahmet.